شاندەی ئەمریکای تایبەت ji بۆی سووریە هۆشداریدا تورکیا و گوت و نابێت تورکیا باوەریە برووسیا بینێ ji ber Tirkiye wê beceka mazan bidê. James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriya ragihand. Tirkiye gelek bawerî bi Rûsya aniye û ev êrîşan rejima Esed û Rûsya li ser Idlibê Tirkiye tûşî guman û sersûrmanê kiriye. Herwiha şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got ku çendîn car Amerîka hoşdarî de Tirkiye derbarê peywendî û hewlên Tirkiye ji bo emzekirina rêkeftinan li gel Rûsya li Rojhilatê Çemê Feratî û herwiha li Rojavayê Kurdistanê. James Jeffrey tekez jî kir û got ku wî bi xwe hoşdarî de Erdogan û jê re gotiye ku bawerî bi Vladimir Putin serokê Rûsya nayê kirin. Ew ê niha li Idlibê li ser erdê rû dide tekeziyeke ji hoşdariya Amerîka bo Tirkiye. Şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê gotiye ku Amerîka pêştevaniya Tirkiye de proseya xalên çavdêriyê de li Idlibê dike. Tirkiye xwedan roleke di Sûriyê de lewma pêwîst e baweriya xwe bi Rûsya neîne. Herwiha James Jeffrey got ku Amerîka ji nêzîka çavdêriya rewşê bê giştî dike û Amerîka berdewam hewl dide krîza Sûriyê werê çareserkirin. Ev gotina James Jeffrey di demekê de tê ku êrîşa rejima Esed bê piştevaniya Rûsya li ser beşarê Idlibê berdewam e. Rejima Esed çendîn xal û beşarên girîng xistine bin kontrola xwe de û Erdogan gefa bersiva leşkerî dide.